Tütüna Bitlisê ya binavo deng tevî hemû astengî û qedexeyan bi destê gundiyan hilberîna wê berdewam dike. Tütüna ku di payîzê de hatiye dirûn, niha di nava oliyan da tê zihakirin û pişra jê ji bo hêrandinê tê şandin. Li vî bajarê jê herî zêde tütüna herêma Hirwêsê ya bajarokê Tetwanê tê ecibandin. Em li gundê Onaxê rastî İlhan Oğuz hatin. Wî 27 salan li Stenbolê ajokarî kiriye û îsal hatiye ser warê bab û kalê xwe û dest bi çandiniya tütünê kiriye. En tütüna baş, en tütüna rind, evî çevre heye cirat bin nehiyê. Navo dengî wî tê heta Batmanê, Diyarbekirê, İstanbulê navo dengî wî zaf heye û ku tütüna wî bî zêde pere didin distîne çünkü tütüna wî zaf xweş tê. Oğuz dibêje ku piştî belavbûna vîrusa korona her tişt pir biha bûye û ji ber vê jî qesda gundê xwe kiriye û piştî salan dîsa dest bi hilberîna tütünê kiriye. Millet dedi ki nikarî di şehra da îdara xwe bike, divizirne ser gundê xwe û gundê xwe daha geçmama baş. Qas çandiniya tütünê zuhakirin û hêrandina wê jî ew qas zehmet e. Li vê herêmê tinê ji bo zuhakirina tütünê li ser her xaniyekê oliyek hatiye avakirin. Belê di gundan da ev e hele di çevra me da cî ku em tütün datinin çawa ku dibêjin gov e û cê giyayê kadîn e cê paz gov e cê tütünê jî cara dibêjin olî. Olî cî wî gelek pişkekî hanê bilindir bibe hewalê bivzire ku ev tütün ha giyaye ku zî heşke bivemirînî. Piştî ku tütün nerm û ziha bû, jinên gund belgên tütüna yek û yek vedikin û dikin pêçok. Carnan ev kar bi mehan berdewam dike. جفای هی تمراری بهار غزان برشینی اشته غزان ایجاد تازه همه حب جبی کشینی دانی ایجا ها یعنی گوجی ضعفه آنجا مهکی دا خلاص بی با نقطه ضعفی ضعف بی مهکی اخته کندک بی 10 روزه 15 روزه آنجا مهر مهکی تتن وکه Gundiyên deverê tütüna xwe tînin vê cihê hêrandinê. Metin Oğuzê ku makîna hêrandina tütünê dide şixulandin, wiha behsa karê xwe dike. Vî derê anha tütünê baskî dikin. Sabah ku çevkeve mengenê bê hûrkirin, bê hûrkirin çev destê müşteriyê. Piştê vekirinê işte em hatîne ber mengenê. Ber mengenê ve devam dikin, hûr dikin. Piştê hûrkirina wî jî işte teslîmê müşteriyan dikin. Difroşin. Hilberîna tütünê ji bo debara rûnişvanên herêmê çavkaniyekî herî baş e. Lê li gor kanûnên Tirkiye firotuna tütünê qedexe ye. Rûnişvan jî daxwaz dikin ku qedexe û astengên hember firotuna tütünê were rakirin. Ceza jî tenê yaz kirin, çend car hatine yaz kirin. Hem tütüna me hatiye girtin, yani tarafê devletê de hatiye girtin. Yani em dixwazin bi rastî çözümekî bixîne bi rastî. Yani hîdî heta çi gav yera me ji vî ye, gelira me, nûnê me ji vî tê. Em dixwazin yani ka devlet vergî dixwaze, ka belge dixwaze, çi dixwaze em yer bikin bile rehet tütüna xwe bibin bifrûşin. Li gor dîrokzan Baran Zeydanlıoğlu cara yekê di sala 1940 da li Bitlisê kargeha tütünê hatibû vekirin û di hezaran kes lê xebitî bûn. Di salên berdewamiyê da pêdiviya tütünê ya Ewropayê nod ji sedî ji Tirkiye diço û ji vê parê piranê dikete aliyê bajarê Kurdan Bitlis û Mûşê. Di salên 1980 da sed hezaran kes bi hilberîna tütünê debara xwe dikirin. Li gor lêkolîner Zeydanlıoğlu di sala 2010 da bi guhartina kanûnên Tirkiye tekel û kargehên tütünê hatin girtin û 3000 karker neçar man ku koçî Rojavayê Tirkiye bikin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Betlis.